Êvar baş Kurdistaniyên hêja ez hêvî danim hîn hemîd baş û silamet bin. Xwişk û biran bi rêya vê vîdeoya dixwazim bi kurtî çend peyvan ser piştgirîkirina Rojavayê Kurdistanê bêjim. Xwişk û biran di dîrokê de diyar e û xuya ye ku Tirk, Ereb û Faris her tim dijî hev bûne. Bi dehan komkujî û karesat dijî hevdu kirine. Belê dema mijar tê ser Kurdan ev sê miletên hene her tim dibin yek. Bo mînak Tirk. Civaka Tirkan civakekî gelek bêtifaq, bêrewişt û parçe parçe kiriye. Belê dema mijar tê ser Kurdan hemû dibin yek. Ne tenê akp, MHP, CHP yan jî partiyên olî û îslamî dibin yek hember Kurdan. Belê rewşenbîr, nivîskar, hunermend, rojnamevan, lîstikvanên fîlman û futbolê, heya şêx û mela û oldarên Tirkan bi dilgermî, bi şanazî pêşwaziyê li komkujî û karesatan dikin dijî Kurdan. Heya miletê normal yê Tirk di nava Tirkiye de û li derveyî Tirkiyeyê jî, li diasporayê jî bi şanazî, bi dilgermî pêşwazî li van karesat û komkujiyan dikin li hember Kurdan. Lê binêrin şêx û melayên Tirkan, oldarên Tirkan çi dibêjin dema ev pîlan û projeyên Tirkan dijî bajar û navçeyên Kurdan tên destpêkirin. Şêx û melayên wan, oldarên wan bi taybet jî rojên îniyê bi kar tînin, nimêja îniyê dikin. Bi hev re bi hezaran Tirkan, li hezaran mizgeftên Tirkan ku dest bi komkujî û karesatan bikin dijî Kurdan, ku jin û mêrên Kurdan bikujin, ku jinên Kurd tecawiz bikin, ku zarokên Kurd bin ax bikin. Ne tenê ev, dibêjin jî Eger hûn mişk û maran bibînin nekujin, belê eger hûn kurda bibînin parçe parçe bikin. Û bi rastî jî rojane kurd tên parçekirin. Hem li Tirkiye, hem li Rojava, hem li Sûriye, hem li Îranê, hem li Iraqê li her dereka Kurdistanê rojane kurd tên parçekirin. Em werin ser civaka kurdî. Helwêstê netewa kurd, helwêstê civaka kurdî hember van pîlan û projeyên dagîrkerên Kurdistanê û bi taybet jî yê tirkan dijî Rojavayê Kurdistanê çi ye? Bi rastî miletê tirk bi aramî xew dike, bi aramî ji xew radibe û bi aramî jî jiyana xwe normal dimeşînin. Ji ber ku netewa kurd wek metersîdar, wek tirs li ser xwe nabînin. Ji ber ew baş dizanin civaka kurdî çend parçe ye. Ew baş dizanin çi dijminatî di navbera kurdan de heye. Ew baş dizanin çi bêtifaqî û lihevnekirina navbera partî û serokên kurdan çend dijwar e. Heya îro bi van hemû pîlan û projeyên tirkan hember Rojavayê Kurdistanê hîna partî û serokên kurdan ne nêzî hev bûne, ne yekbûna xwe parastine, ne jî evê bêtifaqiyê kêmtir dikin. Ne tenê partî û serokên kurdan, îro em werin rewşenbîr, nivîskar, hunermendê kurdan çima bêdeng in? Hûn dizanin hûn dikarin çi rolekî giring û pîroz di nav civaka kurdî de îro bilîzin? Hûn dizanin ku hûn dikarin bibine dengê vî miletê perîşan? Hûn dizanin ku hûn dikarin bibine dengê yekbûn û yekrêziya di navbera partî û serokên kurdan? Lê binêrin rewşenbîr û nivîskar û hunermendê tirkan çi helwêst pêşan diden ji bo ji bo wê wê rejîma faşîst û û ya ya komkuj. Em werin oldar, şêx û melayên kurdan. Erê helwêstê we hember van komkujî û karesatan çi ye? Helwêstê we hember van pîlan û projeyên dewleta tirk a faşîst hem bi dijî Rojavayê Kurdistanê çi ye? Li tirkan binêrin, li oldar û şêx û melayên wan binêrin. Îro kuştina jin û mêrên kurdan helal kirin. Tecawizkirin li ser keç û dayikên me helal kirin. Kuştina zarokên me yên sava helal kiriye. Erê helwêstê şêx û mela û oldarên me ser vê yekê çi ye? Em ji we daxwaz dikin, em ji we hêvîdar in ku hûn bêdeng nebin. Em werin ser gelê me yê Kurd. Yên ku hîç karê wan bi partî û serokên Kurdan nîne. Hûn çima bêdeng in hember van proje û pîlanên Tirkan dijî Kurdan? Hûn dizanin hûn dikarin çend guherînan di nav civaka Kurdî de ava bikin eger hûn dengê xwe bilind bikin. We ev partî û serokên Kurdan ava kirine. We ev partî û serokên Kurdan afirandine. We desthilatdarî daye destê van partî û serokên Kurdan. Belê hûn dikarin jî van serok û partiyan biguherînin. Hûn dikarin jî bi dengê xwe, bi kiryarên xwe partî û serokên Kurdan bînine ser rêya rast û dirust. Rêya rast û dirust yekbûn û yekrêzî ye. Belê mixabin îro gelê me jî bêdeng e. Her yekî jî ev alî girtiye yê din jî ev alî girtiye. Em divê hewla yekbûn û yekrêziya di nav partî û serokên Kurdan bikin. Hûn dizanin tenê ev e rêya çareserê ye, ev e rêya rast û dirust. Em werin ser medya Kurdî. Em ji we daxwaz dikin, hêvî dikin. Eger ji bo yek meh yan du mehan jî be, hûn dest ji vê parçebûn û dijminatiya nav gelê Kurd de berdin. Eger ji bo yek û du mehan jî be, hûn vê bêtifaqî û perçebûna di navbera partî û serokên Kurdan berdin. Hûn vî digirin yê dî berdin, hûn vî dikene xiyanetkar yê dî dikene dilsoz. Em ji we daxwaz dikin ku hûn îro yekbûn û yekrêziya nav mala Kurdan biparêzin û taybet jî ji Rodaw, ji Ronahî, ji Kurdsat û NRT dibêjim. Hûn binêrin medya Tirkî çi helwêst pêşan dide ji bo ji bo wê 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 rijêma faşist. Bi sextekarî û bi derewan ew çi helwêst pêşan didin. Hûn pêwîst nake sextekariyê û propaganda derew bikin. Belê divê îro hûn bibine zimanê vî gelê. Ez dawiyê ji serok û partiyên Kurdan hêvî dikim û daxwaz dikim. Bila hizr û bîrên we yek nebin, bila sembolên we yek nebin, bila serok û partiyên we yek nebin, bila bîrdoziyên we yek nebin. Belê îro divê ji bo xatirê Kurdistanê, ji bo cangoriyên Kurdistanê, ji bo malbatên cangoriyên Kurdistanê divê hûn bibine yek deng, yek helwêst û yek armanc. Hêviya serkeftinê ji bo gelê Kurd.